Kurd hinekî sûdlîn yanî xwedî şens in. Bextewer e. Bextewer e. Ji kî yanî mamoste? Kurd di sedsala 21ê de Kurd xwedî cîkî girîng in, Kurd xwedî cîkî statuyeke li pêş in, Kurd xwedî fikr û raman in, Kurd xwedî pîlan in. Ji bo vê yekê ez dibêjim Kurd bextewer e, xwedî sûd e yanî xwedî şens e. Ha. Sûda Kurda, şens bextewariya Kurda di ku de ye? Bextewariya Kurda di pîlanê û ramanê wan de ye. Ji bo Kurda felsefak heye, fikrek heye, rêxistinek heye, hêzek heye û tiştê pir muhim û girîng jî bi hemû Kurd em nav hev de bi temayî giştî jî bêjin xwedî sûd e û Rojava jî hîna sûda wan li pêş e ji ber ku xwedî hêzek in li ser axê û xwedî pîlanek in, xwedî xwedî muxatetek in, xwedî xwedî armancekê ne. Armancin hene, xwestek ne hene, ew xwestek gorî xwestekê Kurda û ev guhertinê Rojhilata Navîn de çê dibe û bi taybetî di roja îro de sûdê dide Kurda ku ino wê Kurd di vê sedsalê de xwedî statû.